Sömestr, tatila sömestri devam dike li hafta bi roja düşemi edi xwendekar ve biçin mektebên xwe. Şaredariya Midyata Mêrdînê ji bo ku xwendekarên küçük wextên xwe xweş û bi feyde derbas bikin, faaliyetan dike. Yek ji wan faaliyetan jî rojên sînemayê ne. Betlaneya sömestrê devam dike. Şaredarê Midyadê jî ji bo ku xwendekarên biçûk tetileke xweş derbas bikin faaliyetan dike. Şunlara bakın, harika şeyler. Yek ji wan faaliyetan jî rojên sînemayê ye. Zarok digel malbatên xwe ji bo temaşeya fîlman tê navenda çand û kongre ya şaredariyê. Ew li vir wextên xweş derbas dikin. Başkanê majmar sinema çekir em jî hatin. Kêfa me hat. Em hatin ara tatil em hatin. Başkanê majmar filîmek vekir em berman xweş bû. Hatin ber sinemaya em eylemiş bû. Zav xweş bû. Kêfa wan ji fîlman re tê. Belediye başkanıma jipeme tatil bu. Mara işte sinema çekir bu. Hoşa, zav hoşa. Sinema havaya hoş bu. Başkanıma çekir. Gelk baş. Malbat jî ji bo van faaliyetan gelek razî ne. Zaroka anî zarok kêfa wan hat. Gelek baş bû ji bo me. Pir xweş bû. Belediye başkanê xwedî jê razî be. Yani gelek baş bû. Çelaya zarok nikane derkevne derve ji bo goj ekranê ji internetê ji televizyonê dûr kevin. Ev tiştê halo muhîmin mala wanekê eval. Xebatên şaredariya Midyadê yên seba zarokan wê devam bikin.